Ciwana dema te xweş be. Bi rastî jî pir balkêş e ku di demeke wiha de piştî ewqase berxwedan û ewqase roj ji berxwedanê ku êdî ketiya roja xwe ya 113 de li gorî te ji me re ragihand. Piştî evqase berxwedan û evqase roj, evqase şehîd heta niha şandeyek serdana bendavê nekiribû, do şandeyek FBR ya navnetewî serdana bendavê kiribû. Çi gotin, çi li wir diqewimin niha, êrîşên dewleta Tirkiyê herî dawî li ser bendavê hebûn, encamê vê êrîşê çi bû, her wiha helwesta xelkê niha li wê dekê nobeta xwe digirin çi ye kerem bikin. Belê, silav Aras. Ji xwe dawî geşedan li bendava Tişrînê. Do şandeyeke em bêjin rêxistineke navdewletî bû FBR serdana bendava Tişrînê kiribû. Ev rêxistin dema ku şer li vê derê dijwar bû di rojên destpêkê yên heştê çileyê dema ku gel hat destpêkê şer gelekî dijwar bû. Di wan roja de jî ev rêxistin carekê hatibû serdan kiribû. Ev serdana wê serdana duyemîn e ku tê Bendava Tişrînê bi şeş otombêlan hatibûn. Hatin li rewşa gel nêrîn, li rewşa bendavê nerîn, çûn ser avê. Bi fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedeyê li derdora bendavê bi wan re civiyan. Rewş ji nêz ve şopandin. Di nava gel de hinekî sekinîn û sohbet kirin. Ji gel re digotin hûn li vir çi dikin? Rixmê ku qetil'am li vir çêbûne, rixmê ku li vir şehadet jî çêdibe, balafir lê dide, hûn natirsin, hûn çima tên vir? Gel jî bersiv dida digot em tên vir çimkî bendav ava me, kehreba me, enerjiya me. Didê me em mecbûr in werin vêna biparêzin ev bendav bendava me ye. Erkekî me ye ku em parastina wê bikin û ya dijî em palpişt bin ji bo zarokên xwe nî ku di muziyên şer de şer dikin li ber xwe didin li hemberî dijminê herî hov ku bi hemî teknîka xurt hewl dide ku vê hêzê têk bibe em jî palpişt in ji bo hêza xwe ji bo ku nikaribin wan bişkînin. Yanî bersiva milet jî ji bo wan ew bû. Vê rêxistinê îşê du saet sê saeta li vê derê geriya û piştre jî vegeriya cihê xwe. Wekî din balafirên keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanê bendavê nayên yanî daxistin. Taybetî do êvarî sê balafirên keşfê bi hev re li ezîmanê bendavê bawayekî gelekî dijwar tev digeriya Aras. Li aliyekî din xetê cebheyê şer taybetî liv û tevgeriya çeteyan gelekî zêde ye. Yanî him amadekariyên eskerî him jî çeteyên xwe nî hejmarekî zêde tên wê derê bi cih dikin. Diyar e ku dixwaze lihevkirin û hevdîtinên di navbera Qesedê û Heteşê de xera bike. Hevkirinên ku di navbera her du aliyan de jî hatine kirin ji xwe hîn ev hevkirin li ser rûyê erdê nehatiye cîbicîkirin. Niha gelekî îdia tê kirin li ser medyayên civakî ku Heteşê hatiye û wextî bigihê bendavê û wextî bendavê xilas bike. Yanî hinek îdiayên ne rast derdikevin. Ev yek ne rast e. Em li ser rûyê erdê vê yekê teqez dibêjin ku Heteşê heta vê keliyê derbasî nava derdora bendavê nebûye, ji bilî bendavê. Ji xwe bendavê nayê jî ji ber ku beriya niha jî li gorî hevkirina û li gorî axaftina birêz Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê birêz Mezlûm Ebdê jî beriya niha teqez kiribû gotibû Bendava Tişrîn ne xaleke eskerî ye ku Qesedê yan Heteşê lê bi cih bibe lê xaleke medenî ye wê di bin kontrola Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî de bimîne û îdareya wê jî medenî be û tenê asayîş parastina wê bikin. Ji bilî wê ti hêzeke eskerî li vê derê namîne. Lê li gorî lihevkirinan heger ku lihevkirin giyan serî wê heteşê were li xalên şer di navbera Qesedê û çeteyên dagirkeriya Tirkiyê de bi cih bibe. Xalên xwe li wê derê çêbike weke çawa niha Qesedê li beramberî çeteyan disekine wê heteşê were têkevê navbera her du aliyan de lê belê ev jî hîn li ser wê erdê nehatiye cîbicîkirin. Hîn hevkirin û hevdîtin dewam dikin. Qesedê li aliyekî din dibêje, Heta ji me were ji bo aştiyê em amade ne. Ji bo aştiyê em diyalogan dikin. Ji bo ku careke din şer li vê derê dernekevî em aştiyê dixwazin. Lê heger ku şer bi ser wan de hat û çeteyan dest bi şerekî din kir, helbet Qesedê jî amadekariyên gelekî baş kirine ji bo bersivdayîna êrîşeke muhtemel careke din li ser bendava Tişrînê. Qesedê jî amadekariyên xwe nî gelekî baş kirine. Li kêlek van em bêjin tiştên ku min got anî ser ziman û geşedanên dawî yê ku min behs lê kirî, berxwedaniya gel li vir jî dewam dike ara. Ji xwe îro roja 113 yî jî nobeta li bendava Tişrînê û gelê bajarê Kobanê li vir. Hevkarê min Ehmed Kabila dîmen bi dayî xuyanî kirin. Ev dîlana Kobankî. Her li ser bedena vê bendavê li dar e. Biçûk û mezinê wan ji xwe îro roja pênca ye ji xelkê ji hatina xelkê bajarê Kobanê li vir bûn û ji xwe îro xelkê bajarê Kobanê danê piştî nîvro diçin û niha şandeyek an ku kerwanekî din di rê de ye tê ber bi bendavê ve ew kerwan jî xelkê bajarê Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê û Tilhemîsê ne. Wê werin nobeta xwe li bendavê êdî wê dewrî hevdû bikin. Ez hinek nerîn li vê derê bigirim. Merheba, silav ji te re. Ser çavan. Ev îro pênc rojê we hûn li vir. Hûn xwedî çi peyam û helwestê ne? Belê dema te xweş bê heval ciwana. Spas. Em xwedî peyama xwe ne ku em ji dijmin re bêjin em ser bendava xwe ne. Em qet qet ti carî narin. Bendav bendava me ye, av û kehreba me ye. Em hatine piştgiriyê YPC'ê bikin, qesedê bikin. Em ti car dev xwişk û birayê xwe bernadin. Ji ber ewana hêza me ne, em jî hêza wan in. Bira her dijmin zanibe em qewet û hêza YPC û qesedê ne. Ew jî qewet û hêza me ne. Em ti car ti car dev ji wan bernadin. Belê zor spas ji bo te. Belê. Belê Aras ev e atmosfera roja 113 ji nobeta li bendava Tişrînê ku gel her dîlana azadiyê li ser bedena bendavê li dar dixe. Îro baran hatibû. Ewr heye baraneke xweş îro li vê derê li bendava Tişrînê bariya û dîlana gel jî li ser bedena bendavê li dar e û weke ku min destpêkê de jî got hîn tiştekî li ser rûyê erdê di navbera Qesedê û Heteşê de li ser rûyê erdê nehatiye cîbicîkirin ew hevdîtin û lihevkirin dewam dikin û ji aliyekî din jî balafirên keşfên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîman nayên daxistin. Belê nûçegana me ciwana gelek gelek spas ji bona kê parvekirina van agahiyan gote me re parve kirin û bi rastî jî te hinek tişt zelal kirin ji temaşevanê me re gelekî spas got bawayekî zindî ji bendava Tişrînê li gel me amade bû tevlî bû.